Ev zarok cêwî ne pêşdem ji dayik bûne. Hemşîre Yehya her gav serî li hembêzgeha zarokên zû çêbûyî li nexweşxana Avrîn ya Penagaha Şahba dide da ku li saxlemiya wan binêre. Yehya dibêje ku zarokên nûbûyî û bi taybet yên pêşdem çêbûne, çavdêriya tenduristî jê re pêwîst e. Lê astengbûna kar li nexweşxaneyê ji ber kêmbûna elektrîkê, metirsiyên dermankirin û saxlemiyê peyda kirine. Miletê me di çadira de, di mala de mazot nehatî belakirin. Wîladê mubekî re çêdibe û vê tişta jî ca me pir zehmetî ye. Ke em werin vê cenahê etfal, cenahê etfal zêde tirî vir zehmetir e. Lano iltihab qeseba çêbiye, zêde rêya çêbiye. Anî vê tişta pir zehmetî ye ca me. Û wekî din kerbese tune be jî hadnat vê mane ne, hadnat naşixulin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku rejîma Sûrî çemberek daniye ser penageha Şehba û rê nade şewt, arvan û derman derbas bibin. Loma metirsî li jiyana pirtir 100,000 derbiderên Efrînî heye ku ji nêzî pênc salan de li vê devera ku jêrzemîna wê kavil e bi cih bûne. Di vê derbarê de karmendên tenduristiyê bi daxuyaniyekê ji bo bîra giştî hişyarî dan ku taka nexweşxaneya li deverê pêkane raweste, loma daxwaza destwerdana lezgîn kirin. Banga me ji bo heme kesên berpirsyar ê ku aliyên ku berpirsyar di ber vê yekê de ji bo mudexelekirina wan bi rastî jî pir girîng e. Û bi taybet banga me ji qada navdewletî re rêxistina tenduristiyê ya navnetewî bila mudaxile bikin vê hîsarê vekin. Bi rastî jî karîseteke însanî eger netê vekirin karîseteke însanî li pîşa me ye hema em nizanin ne diyar e di rojekê de du rojên kengî ye em nizanin yanî. Pirsgirêkên saxlemiyê ku ji ber dorpêça girankirî ya rejîma Sûrî derdikevin ne tenê ku şewt di sermaya zivistanê de tune ye, her wiha elektrîk qut dibe lê kêmbûna dermanan jî metirsiyan zêde dike. Polîsa ku dermên de jî wesfa ji me mesela em wesfê didin zarok û xudanî zarok em dibişînin sêdeliyê dibê derman tune ye. Mesela bedîlî wê didinê bedîlî wê jî em dibin mesela nok mueyen e wê quşka ser re çê bibe. Bedîl didinê ew dibê tune ye yanî kerîşek pir mezin e. Em dixwazin yanî tedaxulek serî çê bibe vê mişkilê dermên jî îdare kin me re çareser bikin. Ev der nexweşxana Avrîn e. Di rewşên normal de ew tijî dibû ku derbiderên Efrînî ji bo lênirandin û tedawiyê berê xwe didin vê derê. Lê îro nexweşxana hema vala ye ku dorpêça girankirî ya rejîma Sûrî li ser deverê ne tenê çûn û hatin sekinandiye lê karê nexweşxanê û xalên pijîşkî yên heyva Sûriya Kurd jî asteng bûne. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.